Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî îro li Hewlêrê ye. Li wir hevdîtin bi nûnerê Amerîkayê li Sûriyê û Iraqê Tom Barak û him jî hevdîtin li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêk anîn. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî diyar kir ku wî mêvandariya civîneke hevbeş a di navbera Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û Tom Barak de kiriye. Bi gotina wî wan behsa rewşa dawiyê li Sûriyê û herêmê kiriye û piştrast kirine ku diyalog û hemahengî û hewldanên hevbeş ji bo aramiya herêmê û piştgiriya çareseriyên aştiyane girîng in. Piştî wê jî civînek din di navbera Mezlûm Ebdî û Nêçîrvan Barzanî de hat lidarxistin. Li gor Seroktiya Herêma Kurdistanê her du aliyan di civînê de behsa rewşa ewlehî, siyasî ya li Sûriyê û herêmê û him jî rewşa Kurdan û pêkhateyên din kirine. Her wekî behsa hewldanên çareserkirina pirsgirêkan di navbera aliyên Kurd û hemahengiya di nava wan û Şamê de hatiye kirin. Her du aliyan piştrast kir ku berdewamiya diyalogê, parastina aramiyê û pêkanîna aştiyê girîng e. Aliyekî din ê civînê jî rêgirtina li ber terorê û xurtkirina pêwendiyên ji bo ewlehiyê bû. Berî demeke jî Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî li Hewlêrê bû û hevdîtin bi Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî û Serokwezîr Mesrûr Barzanî re pêk anîbû.